Belê bîneran taban korona di ortê da ye, di ortê da ye. Berê xwe bikinê ew ê îro li kempa Dara Şekiran taban kempê nebû demê bû li kempê derketî hat ke ciyekê kar kiriye yekser çûye tûşî korona bûye kewata korona di ortê da ye. Di nava xelkê digere tê tu diçe. Yanî gelek niha rewş metirsîdar e. Doktor Omer Oremarî pisporê nûjdariya giştî li Viyena paytexta Nemsa digel me ye. Doktor dema te baş be êdî taban li welatê me te dît rêkarên hikûmetê we kirin ku êdî kêm korona derkeve. Lê hind kes hêşta vê metirsiyê bi cidî wernagirin. Derdikevin neke pêdivî xwe naparêzin. Te dît îro sê haletên korona hatine tomarkirin. Tu rewşê çawa dibînî gelo? Êvarî baş, ewil car pîrozbayê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê dikem bo ewê hengava havêtî ku bergirîş nexweşiya koronayê. Wekî cenabê te jî kerem kirî korona, vîrusa koronayê wekî dijminekî ye yê nediyar. Mirov nizan dê çi aliyekî ve dê ête mirovî û dê mirovî tûş ketin. Tabî îltîzama xelkî bi ev rênamayiyê ku Hikûmeta Herêmê Kurdistanê danay hengaveka zor zor ya pîroz e ku miletê me hewelatiyê me ji vê nexweşiyê ji vê belayê dûr kevîtin. Belê doktor tu li Ewropa dijî te dît li Ewropa taban welatên Ewropa Nemsa jî ji xwe yekî ji welatên Ewropa ye gelek bi berfirehî vîrusê korona tê de bala bû û bi hezaran kes toj bûn rojane bi hezaran keys li welatekî bi nimûne wekû Îspanya wekû Îtalya Fransa hatine tomarkirin gelo sedem çi bû? Eger tu bi xelkê me pêtir aşkera kî bo ev hinde xelk li wêrê tuşî korona bûn? Ewelen kesê yanî agedarê hindê nebûye. Ev nexweşiya vîrusa koronayê ji heyva neh were ji sala çûyê ya belav bûye. Bes hemî welatekî pê nedizanî yan aşkera nebûye lê demê hatiye aşkerakirin jî xelkî bi ehemiyet wernegirt. Li ber hindê îhtîyatatê xwe wernegirtin bo egerê hindê ku ev helwêstê nûke meselen pê hesiyan û pê radibin gelek ciyawaz e demê destpêkirina vîrusê. Bo nimûne wekî cenabê te kerem jê kirî tebî meselen Îtalya tebî gelek muwatinê Sînî yê ku li wêrê karmendên yan xwedan meslehet in hat û çûn hebûye bi welatê xwe û demê hatine ve Ewropayê bûyî egerê hindê ku Sînê tenê ser Sînê hesir nebînîtin belkû intişar bibîtin Ewropayê jî. Ji ew bû da Îtalya, da Îspanya, da Almanya ev dewletê Ewropî yê ku gelek pêşkeftî ne di mecalê tibê de li ser hindê re jî îmkanatê wan, îhtiyatatê wan wergirtî ew îhtiyatat nebûne ku bişên beramberî vî vîrusî rawestîn. Belê taban doktor heta nûke tu zanî gelek behsê dirustkirina vaksînekê, pêkutekê, dermanekê ku evî derdî rawestîne tête kirin. Heta Trump beriya çandekê gotê pêwîst e xelk fasê jî vexwe lê bi tundî ev hate redkirin. Yanî heya niha li vê dinê tu derman nehatiye dîtin. Te umêdek heye weke doktorek ez borim tu baş researcha vî babetê dike hîç umêdek heye vaksînek, pêkutek, dermanek hebît? Rastî em hemî yani rojane me tila heye ser ew helwêstê têne girtin û ew kişûfat û wekû bêjin merakizê muxtas mukafeheta vîrusa xerîkî hindê ne lê heta nûke dermanekî misûger ku tu bêjî ev dermaneye dermanê ku mutefeq bin ser û dê wiqayata yanî muwatinî yan Welatî dê ketin ji vê nexweşiyê heta nûke tiştekî wisa peyda nebûye. Wekî hemî cihet lê agedar in te du dermanê esasî taxivin ke heksoklorokwîn yan jî mesela klorokwîn ew dermanê heta nûke bû ew tê hatiye îstîmalkirin yanî ev dermane dikê min teqrîben 20 sal zêdetir e eswaqa de lê ew dermanê muxtes nîne ku mukafeheta vîrusê korona bête kirin. Lê hindek cihê te yan hindek misteşfayetê tên bi xedil nede ser hindê îstîmal dikin. Lê heta çi netîce yan heta çi radeyekê şiya îstîfadê jê bikin heta nûka diyar nîne. Hindek cihatê tên heseb îlamê dibêje meselen 60 kesê dane 60 kesa 60 kesê selamet ketîn bes ya waqe Ev dermanê hemî ku heta nuke hatîne behs kirin heta nuke îtîfaqeka wekû bêjin Munazama Siha Alemiye îtîfaqekî ser ketin bêjin ev dermane em dê tebeniya hindê kin heta nuke nehatiye kirin. Belê doktor, kewata madem heta nûke îlaca vî derdî nehat bîtekirin vayrosê korona, kewata tu doktorî û niha barê giran jî li ser milê we doktora ye, li ser alê tenduristiyê ye. Hin ji ber ku tenduristiya xelkê bi korona bi sedema korona di metirsî de ye. Şîreta te çi bo xelkê? Xelk çi bike ji ber ku ji vê koronayê dîr keve? Terîqa eslem bo hemû hemiya ku em xwe parêzin ji vê nexweşiyê ew e îltîzamê wan yanî ew tiştê ku hatine danandin rênemayet hate danandin bo hewelatiya îltîzamê pê bêne kirin. Tebîî ew ca lazim bizanîn nek her ew têrek yanî eradekê ku grîpal infection dibêjinê û lazim e ew têr bîtin korona bîtin. Çunke koronayê eradê dixwe xas yê taybetî yê ku ewil cara derketî û ya pê hesiyayên sê eradê reîsî bûne. Êk ji wan meselen koxkeka ya tund, tengenefesî û herareteka geleka bilind. Lê heta nû ke mudaefatê dî jî derketîn lê ji bo ku em xwe biparêzîn bi rastî ji vê nexweşiyê ew e em îltîzamê bi rênemayiyê tenduristî bikin. Belê doktor tu dizanî her çend niha tu li Viyenayê bes tu xelkê Oremarê yî dibe devera min û te gelek lêk nêzîk be em baş ev xelkê mentaqeke yanî xelkê me civakê me civakekî gelekî komelatiyê bar bike van roja hikûmetê hindek hindek tesîlat bo xelkê kirin ji ber ku meha Remezanê ew hinde xelk serê xwe dide nav hevdu dikaneka biçîka beqalan here sed neferê cûr ve Yanî hema dif nanyê pêk ve eyb nebît. Yanî bi vê rewşê, yanî bi vê rewşê tu tu ça dibînî gelo, yanî tu nabînî êdî merhela duyê ya korona bêt, Xwedê neke tu kî Îtalya bi serê me bêteke bi vî awayî be. Şîreta te çi bû vî xelkî gelo? Ew nuqta esasî ew e ku cemaet bi kom nêzîk êk nebin êk ya dî parêziyê bikin her kesek ew maske dibêjin kemamat hebîtin ber devê wan de îhtîmale gelek welatiya jî meselen yan gelek dewleta jî heta nûke kemamat bi wê derecê nebûyne belê xelkî dişiya xwe parêzîtin bo nimûne em dê bêjî meselen jinkit me eger lewendiyê xwe ama kene yek du tebeqe û bikin tene ber dev û difnê xwe de dê gelek gelek wan parêzî bitin çuneyê Ya dî silavkirin mesela em zanê çekê muşemeyet me de ew têre yanî kartê tin dest silavkirin ê ku du maçkirin ê ku du çûne ser stûtê ku du ev nûke zirûfê hindê nîne. Eger mirov mirov bivête ne ku dê merhebayê dest toqekirinê ew tirê bîtin. Ber hindê lazim e her wekî nûke li cîhanê hemiyê dibêjin bo wêqayetê ji vê nexweşiyê Kêmî kêmî her însanekî şîdî heta di nav aîlê jî de eger mirov şiyaba çespandibaye zororî bû ku mesafa metrekî heta ku metrek û nîvekî mabeyna êkî û yê dî. Belê, belê diktor. Diktor, serincê te gelek giring bûne. Em hîvîdarîn niha xelî guhdariya te kir be ji ber ku ewa tu dibî ha ya rastî ew e. Hêdî ev vayrûse gelekî metirsîdar e. Birêz Doktor Omer Oremarî pisporê nûjdariya giştî li Vienna. Gelek spas doktor. Dem baş. Gelek spas şew baş bira. Spas.